لی پشتی پروسه آزادکردنا عراق لی سنور پارێزگەها دیالا گروپên çekdariyên tundrê به مەبەستا karê tundûtîjiyê li dijî welatiyan û hêzên ewlehiyê pena birine bervan karan ku mirov hizraweyekê neket. Yek ji wan karan jî ku gropên tundra û piştaxû pêgirê daye serdabirina jinan bûye bû karê xwe kujiyê. Be taybetî jî ew jinên ku zelamên wan di jiyanê de nemayne û destkurd bûyne. Li gorî ew amarên nefermî ku dest ên artî ketiye heya beriya 2009 gropên çekdar 76 jin bû karê xwe kujiyê bikaranîne û jinan li cihên giştî û hêzên ewlehiyê xwe teqandine. Bi wê egerê jî sedan kes hatine kuştin û birîndar bûne. Bi diruzbûna Daeş jî ji destpêka sala 2013 بۆ ساڵa 2015 Daeş heman hezra gropên çekdar yên Qaîde û Neqşebendiyan bikaranî. Wan jî zêdetir ji 31 jinan بۆ karê xwekujiyê bikaraniye. داعش لە ساڵی پارەوە پەنایان بۆ زۆر کاری توند و تیژی برد لە دژی هێزەمنیەکان. یەکێک لەو ڕێگایانەی کە گرتوویانەتە بەر بەکارێنانی ژنە بۆ کاری خۆکوژی. ئەمەش ئەوە ئەسەلمێنێت داعش هیچی بەدەستەوە نەماوە بۆیە پەنا بۆ ئەم کارانە ئەبات. Bikaranîna jinê bû karê xwekujiyê ji aliyê çekdarên Daeş ve tirseka gelek li cem hêzên ewlehiyê durust kiriye. Her tim hêzên ewlehiyê bi hûrî li xalên pişkinînê pişkinîn ji bo otomobîlan kiriye. Ew jî bi rêya amîrên taybet ve encam didin. Lê hêzên ewlehiyê amajiyê bi wê yekê dikin egerê zêdebûna halatên xwekujiyê ji aliyê jinê ve bo wê êkê vedgerît. Hêzên ewlehiyê jin nînin heya ku pişkinîna ji bo jinan bikin li xalên pişkinînê. خۆی چێژێڵێ داعش منەظەمەیەکی ئیرهابیە گشت وەسیلەیە ئیستعمالەکە بۆ ئەوەی منتەقەکان وێران بکە منتەقەکان داگیر بکە و ئەم ناوێت لە خراو بکە ئەوە سەیتەرات هەیە ئەوە ئەجهیزە هەیە مراقەبە کرێ ئافرەت دابنن ئاسایش لە ئافرەت بێت حتا تەفتیشی ئافرەتەکان بکەن لەوە زیاتر هیچ شتێتر نییە بۆ ئینیان بکەین مەقایەتیا بکەین. Di dema sê salên buhrî de çend caran Daeş li Sunûrê nahiyên Cebare û Celewle û Qeretepe û Seዕdiyê karê xwekujiyê encam dane. Lê bi egerê hestiyariya babetî ve hiç yek ji berpirsên ewlehiya Sunûrê parêzgeha Diyala amadenînin daxwaniya derbarê çawaniya bikaranîna jinê bû karê xwekujiyê bidin. Lê beşek ji berpirsan amajê bû wê yekê dikin baştirîn çareserî bû nehêlana karê xwekujiyê ji aliyê çekdarên Daeş ve li Sunûrê parêzgeha Diyala damezrandina jinê ye di nav rêzên hêzên ewlehiyê de di heman dem jî de zêdekirina xalên pişkinînê.